Di fezayê de gelekî dengê aheng hene. Ji bo vîdeoyê wiha malpera me bişopînin bibine abone. Yekemîn em bêjin ku zanîstvan dengê gerdûna çawa digirin. Yekemîn bi frekansa tê. Piştê wî ji makîna derbas dibe û em dikarine guhdarî bikin. Kabên em denga guhdarî bikin. Roj ji cîhana me 110 car mezintir e. Dengê rojê tê. Gerdûna herên eskê rojê, tîr, Merkürî, dengê tîrê Gerdûna herê germ, gelavêj, germayîkê ecêb, 446 santigrad germayî, kabên em dengê gelavêj guhdarî bikin. Çi qasa jî em dengê wî nehesin jî dengê cîhana me gelekî xweş e. Kabên em bi hevdûra dengê cîhana me guhdarî bikin. Hîv gelekî bisir e, ji cîhana me 4 car piçûktir e, lêbelê dengê wî gelekî ecêb e. Çiqa jî beybanek wekî cîhanê xuya jî bike, ji bo jiyanê cihekî nebaş e. Germahiya wî 143 minûs dikeve û dengê wî gelekî balkêş e. Berçîs gerdûnekî gaz e û pir jî mezin e. Dengê berçîsê gelo çawa ye, kabên em guhdarî kin. Peyka berçîsê îyon. Di navbera xwe de 400 agirpêj dihesibîne. Dengê wî jî bi rastî xweş e. Gelo we dizanibû keyvan dikare rengê xwe biguherîne dengê keyvanê. Gerdûna herê sar Uranüs, germahî 246 minûs dikeve. Dengê wî gelekî balkêş e bi rastî. Plûto gelek sala digotine wekî cîhanê ye. 2016 da ev qisa bedal bû.